Delalê min way delal delalê min way delal way delal way delal way delal way delal Delala min ji te re digot neçe beriyê dayê berî li me nayê Ey ezîzê dilê min o min ji te re digot a neçe beriyê berî li me nayê. Ê nabe nabe Xwedê nabe dayê nabe wele nabe. Ê wele îro ser û je serê delalê dilê min ê ê ser bal yara nabe. Delalê min way delal delalê min way delal delalê min way delal way delal way delal Delala min ji te re digot a neçe Kobanê şer e şer giran e. Dewle vê sibê şeva qarojê weyla dayê kûnê Xwe avêtî seherê ma bûtane. De bila Xwedê xira bike mala xayîn û pêbexta vê sibê. Gulekî li bejna delalê dilê min dane. Nabe nabe wela nabe Xwedê nabe dayê nabe wela nabe. Dewla îro sê roje serê delalê dilê min ê ser bal yara nabe. Delalê min way delal delalê min way delal way delal way delal way delal Delala min ji te re digot dayê Gurî neçe bûtanê şer e dayê rêka dîr e. De Xwedê vê sibê Xwedê xira bike mala cehç û pêbexta vê sibê pisûl be delalê dilê min daniye. Wela îro sê roj e delalê dilê min ê rika da a xeberê dayika min tuniye. Nabe nabe wela nabe dayê nabe Xwedê nabe. Îro sê roj e serê delalê dilê min ê ser bal yara nabe. Ev strana henê min li ser hevalê Emîn gotibî, Emîn jî gundiyê me ye, mirovê me ye, hevalê me ye, birayê me ye, diya wî jî xaleta me ye. 25 sal e çûbî xebata xwe kir hat li ser Kobanê şehîd bî. Ev strana henê min li ser wî gotiye. Kobanê hezar gencê me tê de winda bîn mixabinê. Çûn destê xwe danîn ser wê axê, hê wijdana me jî qebîl nekir. Hevalên me jî hatin, zarokên me hatin, birayên me hatin serê canê xwe dan. Ew axa me ye, em ne poşman î. Heta damlayê xwîn laşê me heye, em li wê Kobanê re ne, em welatê xwe re ne, em hevalê xwe re ne, em birayê xwe re ne. Ev kilama henê min got ez ê ser hevalê Emîn bêjim. Min ji xwe re telefona xwe da, min lefz û lefz qeyd kir, min ji xwe re got. Dilê min jî dilê wî re bî, min ser got. Min ji kesê negirtiye û min ji kesê jî seh nekiye, min bi xwe gotiye, min ser wî gotiye. Delalê min way delal delalê min way delal way delal way delal way delal Delala min ji te re digot neçe berîkê dayê berî li me nayê Ey ezîzê dilê min o min ji te re digot neçe beriyê xopan e berî li me nayê. Ê nabe nabe wela nabe Xwedê nabe dayê nabe. Îro sê roj e serê delalê ê dilê min ê ser bal yara nabe. Min ser hevalê Emîn dilê min gelî jê re şewitî, dilê min gelî jê re kul bî, gelî ji min re kul bî, gelî ji min re mereq bî ev strana he, ev kilamên he min ser hevalê Emîn gotine. Xwedê rehma xwe lê bike. Navê min jî Hediya ye. Ez buhtî me, ez sêkendî me. 14 salî ez zewicîm. Gund bî, memleket bî. Gundê me. Gundê me xweş bî. Pazê me hebî, çiftlikên me hebî. Em diçoy zozana, em diçoy pincarê, em diçoy herekulê, em diçoy ber kevya. Newrozên me hebî, adarûkên me hebî, dawetên me hebî. Me sê roja li ber erbanê dawet çêdikirin. Piştî ez zewicîm salkî ez mam gund, ez hatim Edenê. Ez hingê vala Edenê me. Zarokê me jî çêbî, mezin bîn, me zewicandin. Paşê jî îmkan çêbîn yên wey te hatin em hatî gerhayî. Em ewilê dernaketayî jî. Em hatî vado jî em dernaketayî. Me li got em derkevî em ê winda bibî. Kayê çiş me bêye. Me çavê xwe nikarî em vekî. Wey niho îmkan tune bî. Hema 25 sal çêbî malên me jî ser me de hatin. Gundê me xirabî. Gundê me şewitandin. Ew jî hatin gihan me. Dema hatin gihan me piçkê heç ku em li gundê xwe de çavê me jî vebî em jî derketî. Û piştê wî qasî zarok mezin bî em jî hatî Gihayî yên wey te destek dan me. Dengbêjî me gund de dengbêjî nekêbî. Me dawet dikir û nexwe me dengbêjî nekêbî. Em çûyî meqamê diyo min got me dengbêj şevere anîne. Min got dode em dengbêjiyê nizanî. Got wela tu zanî. Ey ferdkî mij Helîmcanê got keçikî navê Emîne bê ew jî Mardînî qeyd kir. Qeyd kir paşê sibhî me rê nem derketine qesdê. Weylo min got ev çi bî me kir. Digo min got wa nebêje qey fihê te tiştê welê nebêje. Bo kirin em çûyî me hinkê ji xwe re gotin me dilê dayikên me jî şewat bîn. Me hinkê ser dayikên xwe gotin. Me hinkê dilê me jî şewat e ji birakên xwe me ji birên xwe ji tiyê xwe pismamê xwe me gotin hinkê. Hema ev bêjim min stirhanên kesê negotine. Ez nika bêjim. Min gotibi min bi xwe gotiye ez dibêjim. Min li beyînê xwe gotiye ya ziyo min jî tune. Min gotibi min ji beyînê xwe gotiye. Min ez carna dibê min çawa ji beyînên xwe ev stirhanên henê gotine. Hema min ji xwe re ez bêjim te belkî mehkê jî ez ser va stirhanên he xebitîme. Hay beyînê xwe de carna zarokê min min taxafta min goto min netaxêvin. Ey ya ziyo min tune ez bin vî simelê birênim bêjim. Ez derkevim dest bo vê mîkrofonê jî divê ez bêjim. Hey min ji xwe re gotiye gotiye min telefona xwe qeyd kiriye heta min gotiye. Hema min gotî ketî beynê min de min ji bîr nekene. Û ez dibêjim. Çar pênc stirhanên min heta şeş hefta min bi xwe gotine. Zarokî mamê min dengbêj bî. Mamê min dengbêjî dengbêjekî gelî zana bî. Gundê me de hemî tehtan cibata wî guhê xwe li dan dengê wî. Xwedê rehma xwe li miriyên hazir hemiya bikî wî jî çwe emrê Xwedê kiriye. Ew mamê min gelî dengbêj bî. Tiyê min jî zanin, pismamên min jî zanin hema ez bêjim neguhine lê mamê min dengbêj bî gunda tedî band hebîn. Band milet li ber digirto dibiro têxistan teyibê xwe guhê xwe didanê. Mamê min daîma li gota min xwebinê te stirhanê ya min negirt hediyo. Stirhanê ya min bigire hejo bêje û xeberê wî bî jî min xwebinê min stirhanê ya wî negirt. Hema gelî gelî xweş dikiro. Bopîrê min jî gundo dihû lê didan. Hingê dihû lê bidan wê bigotan ne tiştî baş e. Niho lê didin bên sin'açî ne. Bapîrê min dihûlî lê dida zirneyî digota xelkê tişta welê me nedît bîra min naye hema mezin dibêjin ewî dema lê dida giriyê mû bera tehta. Û gelî xweş dikiro. Dengbêj bî jî stirhan jî li gotan dawet jî li gotan bapîrê min. Mamê min jî dengbêj bî lê belê mixabinê min tiştî ya wan negirt. Demekî min jî ji xwe re kir mereq min hev xwe girt. Min hev xwe zanî. Hema dîsa jî em bejna xwe ji însanê zana re ditewînî. Me ji bona serê wa yê şehîdê me yê dayikên me em hatî vê qomê. Nexwe me li ber zarokê xwe mehtika xwe re jî me nikariye em tiştkê bêjî. Êkê tiştî bigota wê bigota ka wela ev he stirhana dibê ka eşq liye se hema ne welê ye. Ew stirhan ji dilê şewitî tê. Ew stirhan ji dilê kul tê. Ew stirhan ji malbata şikestî birîndar tê. Hezar çiqlên mesela dengbêjiyê hene hema el bêjim sê behrê dengbêjiyê ji dilê şewitî tê. Ji dilê kul tê. Dengbêjên kevin me gota xwazî me bizaniya. Çawa dengê we halê dikeve va stirhana dibêjin. Gelî meraq bî. Hemû me negirt. Geleke niho jî mesela ez zanim, tu zanî, yê di zani. Ji xwe re rûnhên bêjin bila zarokê me jî bizanin. Bila însanê me jî bizanin. Bila winda nebe. Kutîka me ye. Ha Eyşeşan. Em guhê xwe didî em hezar car bêje em heyrana qebra te bibî. Hewqa wî dengê xweş te ji me re hiştiye. Salihê Şirnexî. Em bêje em qurbana wa dengên hewe bibî. Meyrem Xan. Dengê wa bila dîsa em qurbana dengê wa bibî çimkî winda nebîne. Hingê jî belkî malbata wa baskî bida wa dîsa jî dengê xwe winda nekirin. Dengê xwe rakirin. Ê gelekî heçî bizane jî bêje. Heçî nezane jî guhê xwe yê zana bêje yê guhê xwe bitê bila winda nebe. Ew kûtîka me ye. Ew ezmanê dayika me ye. Bila ezmanê me winda nebe. Bila em ezmanê xwe winda nekî. Bila em bêjî stirhan bêj tê şwê dê lavkê şwê dê bê bê stirhanê gelî xweş. Mo bêje mo ê bêje. Hema na wela filan kes stirhan bêje eyb e dibêje. Hema ne eyb e. Çira eyb e? Ew ezmanê dayika me ye. Ew ezmanê me ye. Ew kûtîka me ye. Bila winda nebe. Ha çend sal e Eyşeşan rehma Xwedê lê bi çûyî. Hê em çevê xwe didiyê. Em dema çevê xwe nadime ez ciwan dibim. Ez çavê xwe didim wê fotoravê wê dengê wê ez ciwan dibim. Hewqo keyfa min jê re tê. Salihê Şirnexî welê, Meyrem Xan welê. Milê me yê buhta ev bî. Ev dengbêjên me Eyşe Şan, Salihê Şirnexî gelek gotine û gelek dengê we xweş e û gelek dengê xwe winda nekirine û gelek jî pê dengê we çûne. Gelek niho jî em welê bî. Yên gunda jî li çûan ber pês ji xwe re stirhan gotan, mala darê tiniştan civat digirtan ji xwe re digotan, gênca jî şiwar gota, dawet şiwa digirtan. Em hatî va de winda bî. Hema însanekî wey hewe xebatkar bake em bî jî yanî hinê bêjin baş e hinê bêjin ne baş e jî. Hema geleke we nebêjin. Bila dengê me winda nebe, bila zimanê dayika me winda nebe. Erê wela ez cara ewilê Gelî mo heycanlî ye. Ecêba ez ê çawa bêjim ez çawa nebêjim. Îlkî me li mehelê de kir. Xwedê Teala rehma xwe lê bike hevalê Zibeyr jî hingê li wê dê bî. Navê me xwendin hevalê Sibhiye bî em her du mehelê de me kir. Min stirhanî ser tikê xwe gotibî. Hema ez bêjim te ew dengê min heyatê de ji bîra min naçe. Dengê min li mehela Şakir paşê hemî ket. Hewqo dengê min got ez derkevim ez hê dikim bêjim. Paşê min mikrofon girt min çavê xwe min got bila ez kesê nebînim. Bila ew min bibînin bila ew nebînim. Û min got hema wela ez bêjim xweş bî gelek nake ez bêjim xweş bî gelek kê guhdar bike bêje xweş bî. Dengek welê me got me xweş kir yanî înşallah xweş bî jî her kesê jî beğenmiş kir. Hema em heyecanlî bî. Hema li got em ê derkevî em ê bixeltênî ê tabî niho derkevin nivîsin destê wa daye lê dirênin dibêjin me ji beynê xwe digoto. Ecêba em ê bixeltênî em naxeltênî hema dîsa me got em hêdî hêdî me li wê dê kir em hatî paşê me çarşê kir em çûyî Gulboxçe me kir Em çûyî Diyarbekirê me kir mesela em bi stah bî. Hema em bêjin em dest bavêjin mîkrofonê ecêba em ê bizanî em nizanî. Hema me kir em bi stah bî me kir heycaniya me ji me çûn. Û mesela hevalê ku wey te bakê me em malê de jî tim nava malê va tên diçim ez ji xwe re dibêjim. Wellahî li malbata min de kes ji min re engel çênebî. Na wellahî. Zala min bi xwe siwa dikim dibim Gulboxçe. Motora wê hebî erebe jî tune bî. Pê motorê ez dibiram Gulbuxçe. Ez dibiram mehelê. Diya min jê mama min em hev re tehtoyî çarşiyê. Cana jî tehtan pê me em dibirayî haval tehtan pê me em dibirayî em tanyayî. Yanî ji me re hîç malbat ji min re engel nebîye. Niho jî zala min dibêje bêje. Bêje, rexme rûn hê bêje. Ji bîr neke. Bêje bila zarokê te jî bizanin. Bila bûkên te jî bizanin. Bila kurên te yên mezin jî bizanin. Hîç ezmanê xwe ji bîr neke. Tiştek dilê te de hey ji xwe re bêje. Tim ji min re hîç engel nebîne. Ne tiyên min, ne malbata min û miletê çevra min jî zaten ez keçika gunda bîm. Hem jî min pismamê xwe jî mehke el zaten malbatê da me. Ji min re engel çênebîye. Mesela tu sazê lê bidî, tu bilûrê lê bidî, tu diholê lê bidî geleke tu qesta ev mala me ye. Ev mala me ye. Em qastê bikî em dema hatî mala xwe ez ji yekê bêjim tu ji yekê bêjî ew ji yekê bêjî dibi mala me, dibi dengê me, dibi ezmanê dayika me. Hema gelekî em ji bîr nekî. Ha min ji xwe re li kolana got boş e ew ne we ye. Lê em qesta mala xwe bikî, em bêjî gerek mala me, ev mala me ye. Ev mala me ye. Ha yê Tirk bokî we wê biçin kû dê seb pera, wê biçin heta Ewropa. Hema tiştê we lê rex me tune. Ev mala me ye, em mecbûrî jî û em jî bî bila zarokên me jî bê yê terkê ezmanê dayika me winda nebe. Ezmanê me, kutîka me, dengbêjiya me winda nebe. Bila zarokên me yê kiçî jî bêne. Gelekê em her jî bî, zarokên me jî bê, da guhê xwe jî bidin me, çevra me jî bê, mehela me jî bê, mehelên başqa jî bên. Da ji xwe re bigirin ez pîr bîm çûm bila yê gênc jî bigir bêjin. Day em bêjî hem hewqa zanî hewqa em nizanî hema saya serê xebatkara em jî derketî me serê xwe rakir em çûyî Batmanê carekê me li wê dê Konserî gelî xweş çêkir. Ez bîm, hevala Henîfe bî. Di sê heval de jî hatibîn ew jî ji Batmanê hatibîn, Cizîrê hatibîn, Silûpiyê hatibîn. Me li wê dê çêkir. Li hire jî me çend CD'yên me hene me çêkirine. Mehkê jî pêşiya niho dîsa em çûy Gulboxçe me çêkirine. Kengê jî bakin û em mecbûrî û em ê biçî jî û riya me ye û ezmanê me ye û heta Enqerê jî bakin em ê biçî û em diçî jî. Ez ê şewe re kilamekî nû bêjim. Kilama min e, ser Sakîne Cansiz Fîdan Leyla min gotiye. Ew dema berê xwe dayîn Parîs tê Wê xurbetiyê li wê dê qatil kirin. Dema me seh kir dilê me agir ketê. Dema televîzyonê jî ew xezal geyîk li zozana Kurdistanê ser wa tehta li beziyan bîra min Sakîne Cansiz Leyla Fîdan tehta. Me stran ser wa gotiye. Min ser her sêka gotiye. Ez ê dest pê bikim bêjim Xwedê rehma xwe li we jî bike ez min ser we gotiye. Bêje xezala min e çiya nema lê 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 negeriyam lê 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 negeriyam lê lê Wele sakîna min e kanî nema lê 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 wab jê naniya lê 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 jê naniya lê lê Wele wezê ji kula Leyla xwe wê haro aha dînim lê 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 çalo çiya lê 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 çalo çiya lê lê Wele sakîna min e baran barî lê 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 erşe neke lê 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 erşe neke lê lê Wele fîdana min e tave daye lê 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 ziwaneke lê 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 ziwanek lê lê Wele duşmina Leyla min ê birin weyla dayê Kûne lê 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 min nas nekin lê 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 min nas nekin lê lê Wele sakîna min e kî çe gote lê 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 tel min ha kir lê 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 tel min ha kir lê lê Wele dema te berê xwe yê dayî derîkê xerîb û xwe Elbeta dilê min ê lê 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 birîndar kin lê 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 birîndar kin lê lê Wele Xwedê çiqa tixtorê Avrupa hatin fîdana.